اندام پۆلیتبیرۆیا پارتیا دیموقراتا کوردستان سووریا دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار di گۆتارێکێدا دەربارەی ڕەوشا کریزا سووریە bi تایبەت و بانگهێشتا سەرۆکێ رووسیە ڤلادیمیر پوتین ji سەرۆکێ rejêma Sûriyê Beşar Esed re û hevdîtina her du aliyan li bajarê Sûçî li Rûsyê şîrove kir. Dr. Abdulhakim Beşar di wê şîroveya xwe de dibêje ku ew bangihêşt neasayî bû lê namene Rûsyayên giring hebûn diviya bigihên Esed bi awayekî rastûxû û Esed ji aliyê protokol ve wekû serokê dewletekê hat pêşwazî kirin. Berova jî seredanên wî yên beriya niha ku Dr. Abdulhakim Beşar ew yek bi nameyeke giring pesinda. Beşar sedemên wê hevdîtina Esed û Putin bi çar xalan Kurd kir ew jî ev in. Yekem pêwîstiya erêkirina Esed li ser amadekirina komîteyeke distûrî ya ku biryare ji aliyê navbênkarê navnetewî ve bi hevbeşî li gel rejêma Esed û opozisyona Sûriyê û her sî welatên gerentîdarên rêkeftinên Astana bênîvisandin. Duwem handana rejêma Esed ji bo pejirandina çareseriya siyasî li gor rêkeftinên Kongrê Sûçî û 12 xalên demîstora ji ber ku Rûsyê neamade ye di şerekî dirêj de bimîne ji bo parastina rejêma Esed ji ber rewşa Rûsyê ya aborî ya nebaş. Siyem eger astengî li pêş çareseriya siyasî li Sûriye rû bidin ji ber redkirina opozisyona Sûriyê ji çareseriya ku Rûsyê pêşkêş kiriye divê ji nû ve deverên hêzê li Sûriyê bên dabişkirin. Ew jî li gor vê sînaryoyê ku wê bakurê Sûriyê bi korahiya 30 kîlometran devereke dibin kontrola Tirkiye de be û bi wê yekê wê Tirkiye tevgereke leşkeriya nû bike piştî hilbijartinên wî welatî ku ew yek wê deverên Kurdî li xwe bigire. و او یک و بریکفتنeke navdewletî bê encamdan û bi erêkirina her du welatên Zilhêz, Rûsya û Amerîka. Sînorê Iraqê û Sûriyê bi korahiya 30 kîlometran wate piştî devera kontrola Tirkiye û ta başûrê Sûriyê wê devereke dibin kontroleke Amerîkî de be ku ew yek wê bajarên Reqayê û Dêrazorê û devera Badiya ya Sûriyê li xwe bigire. Beravên Sûriyê wê dibin kontrola Rûsyê de bin. Deverên mayî jî li Sûriyê mîna Şam û Hims û Hema û Heleb wê dibin kontrola rejêma Esed de bimînin ew jî bi piştevaniyeke Rûsya û erêkirineke Amerîka. Deverên dibin kontrola Îranê wekî xwe namînin ji ber gefên İsraîlê û êrişên wê yên berdewam. Xala çarem li gor şîroveya Dr. Abdulhakim Beşar ew e pêşwaziya protokolî ya ji Esed re ji aliyê Rûsyê hate kirin dibêje ku Esed wekû serokê welatekî danûstandinê dike û bi gavên giring radibe ji bo sînordarkirina hebûna Îranê ji ber hebûna milîsên Îranê çareseriya siyasî têk dibe. Xala pêncem ku wê hilbijartina hikûmeta Iraqê ya nû bandoreke nerastûxo li ser biryara Amerîka bike derbarê ji nû belavkirina deverên hêzê li Sûriyê û wê biryarên nû yên Amerîka li deverê hebin derbarê cudakirina sînorê Iraq û Sûriyê ji hev û wê di heyvên kêm yên hatî de tevgereke leşkerî û diplomasî gûr hebe ji bo pêkanîna wan ermancan eger hikûmeta Iraqê ya nû dibin bandora Îranê de be lê eger hikûmeteke serbixwe be ew yek rû nade. Şêrîn Kîlo Ark